Ma bi xêr dî temaşekerdoxê ma yê rûmetgiranî. Ez do no hewti şima rê derheqê serekê qezaya Rindvanîya Sancaxê Sêrtî de qisey bikerî. Seserra des newîn de mabênê dewleta Osmanî û Împaratorîya Rûsya de xeylêk şerî qewimîyayî. Rûsya îşxalkerdişê erdê Osmanî xo rê armencêk dîyar kerdbî. Ay bi taybetî waştêne ke Kurdistanî bigêro binê serdestîya xo. Na çarçeve de ge-ge bi tayê êşîranê kurdan têkilî viraştbî. Êşîrê sey Sipkî, Cemaldînî, Celalî, Redkî, Birûkî, Hasanî herêma Serhadî de tewrê tayî têkilîyan bî. Baxusus mabênê kurdanê Şemsetînovî û îdareyê Çarî de hemkarîya girsî eştbî. Mîsal Hüseyin Axayo Çoqteve, Gulî Cewer Axa, Qasim Axa, Ahmet Axa Rûsya rê hetkarî kerdbî. Gulî Cewer Axa, lacê ey Alî Eşref Beg, Ahmet Axa artêşa Rûsya de xeylêk şeran de wezîfeyê giringî ardî ca. Oncîna êşîra Birûkî ra kalikê Kînyaz Kartalî Fetî Begî zî artêşa Rûsya rê xizmet kerdbî. Na babete de nimûneyî zaf î. Seba tarîxê kurdan û rûsan şero ke 1828, 1829 de ame ca wayîrê girîngiyêka girsî bî. Nî serran Rûsya û dewleta Osmanî mabênê xo de şer kerd. Artêşa Rûsya Ahıska, Ahılkelek, Erzirom, Qers û Bazîd îşxal kerd. Raver şiyayîsê rûsan bêguman bala tayî êşîranê kurdan ant. Bi taybetî no dem êzîdîyan hetê îdareyê Osmanî ra xeylêk tedayê dînî dîyêne. Î sey şeytanperestî amêne namikerdene. Nî semedî ra êzîdîyê Sancaxê Sêrtî zî Rûsya rê nêzdî bîyî. Sancaxê Sêrtî no wext girêdayîyê eyaletê Bedlîsî bî. Zerreyê sancaxî de hewt qezayî estbî. Nameyê înan ra yew Rindvan bî. Goreyê tayî cêrayîşan nameyê Rindvanî bi rastî Rendvan o. Yanî kokê na çekuyî kurdkî yo. Rindvan wextê şerî de feka fek 800 banan ra ameyêne viraştene. Qeza de zafî kurdê êzidî ciwîyayêne. Xerza înan armenî, asûrî û keldanî ciwîyayêne. Maberê nî nasnameyanê etnîkîyan de paştîdayîşêko balkêş estbî. Rindvan de axayêkê êzidîyan xeylê nam dabî. Nameyê ey Mîrza Axa bî. Goreyê zanayîşo ke hetê tarîxnas Celîlî Celîl ra yeno dayene, Mîrza Axayî rê Mîrziko Êzîdî vatêne. Mîrzik wayîrê otorîteyê girsî bî û rindvan îdarî kerdêne. Vera nasnameyanê bînan ey de tolerans û hîra eştbî. Mîsal ey rindvan de derêk awan kerdbî. Domananê ey perwerde bi armenkî girewtbî. Mabênê Mîrza Axayî û Keşîş Terpogoşîkî zaf rind bî. Dewleta Osmanî waştêne ke paştî dayîşê dînamîkanê Rindvanî birizna û na çarçeve de mabênê şaranê Rindvanî û muslumanan de dişmenî ramitbî. Verê şerê rûsan û tirkan qewetanê Mîrzik Axayî û Terpogoşî bi artêşa Osmanî tayê pêkewtişî kerdê. Netîceya pêkewtişan de şarê Rindvanî serkewtbî. Nî serran kurdanê êzîdîyanê Rindvanî vera Şêx Qasimî zî têkoşîn kerdêne. Goreyê notanê rayvanîya arkeologê îngilîzî Layardî Şêx Qasim dewa Goya ra bî. Dewa ey serê raya Bedlîs û Cizîrî de bî. Şêx Qasimî de vera êzîdîyan dişmenîya girse eştbî. Ey xeylêk dewê êzîdî riznay û êzîdî kiştî. Key ke Rindvan de tedaya îdareyê Osmanî qewimîyayê, şerê 1828, 1829 dest pêkerd. Artêşa Rûsya payîzê 1828 de Bazîd de verê Panosî de artêşa tirke mexlûb kerde. Paşayîya Bazîdî kewte binê serdestîya Rûsya. Raver şiyayîşê artêşa Rûsya seba şarê Rindvanî roştîyêka ra xêlêşiyayîşî bî. Nî semedî ra serdaran sey Mîrza Axa û Terpogoşî waştêne hetkarîyê bidê Rûsya. Nî konteksî de Mîrza Axayî bi fermandarîya artêşa rûsan tayê têkilîyê viraştî. Ey verî bi temsîlkarê xo şawitî General Paskevîçî. La î bi destê tirkan ameyê qetilkerdene. Dima Mîrza Axayî mektuba bîne daye nuştene û pê Kirakos Arakelovî. rusnayî Erzirom. Arakelov key ke zemhêriya 1829 de resa cayê General Paskeviçî, General şîbî. Uca de bi General Pankratyevî ame tehet. Mektûbi teşlimê ey kerdbî. General Pankratyevî dima derheqê na mektûbi de raporek amade kerd û erşawit General Paskeviçî. Ey raporê xo de wîna nuştbî. Kirakosî mi rê vat ke Armenî, Kurdê Êzîdî û Mîrza Axa seba îşxalê Paşayîya Bazîdî Rûsya zaf bextewar ê. Eke hêzê Rûsî aver şinê î do bi qewetanê xo paştî bidê, binê serdestîya Mîrza Axayî de feka fek di hezarî qewetê Êzîdî û hendi zî Armenî estê. General Pankratyevî bi rûskî mektûbêke nuşte û pê Kirakosî Mîrza Axayî rê rusnayê. La kesî ziwanê rûskî nezanayêne ke biwano. Kirakos Arakelovî qala nêzdîbîyayîşê germî û sempatîyê Pankratyevî kerde. Na mektûbe seba Mîrza Axayî bes nêbî. Ey mektûba hîrêyine gulana 1830 de nuşte û pê di armenîyan Petros Xazarovî û Kirakos Arakelovî şawiti fermandarîya Rûsya. Temsîlkarê axayî şî Erzirom la General Paskevîç şîbî Tîflîs. Çike no taw şerê Rûsya û dewleta Osmanî qedîyabî. Mabênê di dewletan de Edirne de peymanêke ameyê îmzikerdene. Seba teslîm kerdişê mektûbe temsîlkarî Erzirom ra şî Tîflîs. Tîya Kirakos Arakelov kolera ra şî hêqîya xo. Petros Xazarovî rixmê zehmetîyan mektûba Mîrza Axayî dayî Paskevîçî. Mektûbi bi armenkî nusîyaybî. Ser û binê mektûbi de morê Mîrza Axayî estbî. Muhtewaya mektûbi bi kilmî wîna ya. Key ke mi eşnawit ti amê Panos, mi to rê mektûbêke nuşte û pê temsîlkaranê xo rusnê. La heta nika to ra ni xebere ni mektûbi girewte. Serra ke ti amê Panos, ez, welatê mi, şaro êzîdî û xirîstîyan zaf zerrîweş bî. Na mektûba ke mi pê temsîlkaranê xo to rê şawite, mektûba hîrêyin a. Temsîlkarê verênî nêresayî to. Wîna aseno ke î bi destê Osmanan ameyî qetilkerdene. Ti çimeyê ma yê şerefî yê. Ti bizane ke nufusê ma şenik o. La çimê dewleta Osmanî de ma zaf girs asenê. Heq ke ray dano, esparê mi bi asanî hîrisê esparanê dewleta Osmanî eşkenê orte ra wedarê. Coka îdareyê Osmanî mi sey dişmenî vîneno. Ez wazena ti çîyo ke zerrîya mi de esto û armancê mi bizanê. Ti padîşahê mi, ez xizmetkarê to ya. Eke vengê to Baxêşê Betlîsî ra yeno goşê ma yan temsîlkarê ma xeber danê ke heta Betlîşî to her ca girewto, o wext bi hezaran Heqî rê zaf sipas kenê. Goreyê kitabê Celîlê Celîlî derheqê cewabê Paskevîçî de delîlêk çin o ke ey cewabê xo bi nuştekî rusno. Ey tena dermanekê çimî û hedîyeyêk dabî Petros Xazarovî. Çira Paskevîçî çiyêko nuştekî nêrusna? Çike no dem mabênê di dewletan de Peymana Edirne amey îmzekerdene û ey nêwaştêne tekilîyan xirabû bikero. Beşdarîya Mîrza Axayî netîceyêka musbete nêdaye. Seba şaranê Rindvanî hêvîya ra xelîşîyayîşî vîndî bî. Îdareyê tirkan bi rastî wextê şerî de Kurdistan de otorîteyê xo xeylê vîndî kerdbî. Seba restorasyonê serdestîyê fermandaro tirk Reşît Paşa ame wezîfadar kerdene. Binê destê ey de 40 hezarî leşkerî estbî. Îşxalê Reşît Paşayî Kurdistan de 1833 ra heta 1836 dewam kerd. Rixmo ke Mîrza Axayî xo ver da, 1836 de ey serdestîya dewleta Osmanî nas kerde. Ey ra dima tayê eşîrê kurdî kewtî binê îdareyê tirkan. Serra 1837 de fermandar Reşît Paşa rîyê kolera ra merd. Îdareyê tirkî Mîrza Axa zî dawetê merasîmê cinaza kerd. Armancê ey kiştişê axayî bî. Axa ame xapitene. Key ke ame cinaza, qonaxê hetkarê walî de ame kiştene. Merdimanê Mîrza Axayî o girewt û Rindvan de defin kerd. Têgêrayîşê dewleta tirke vera kurdan. tim vîna bî. Mîr Muhammed, Mîrza Axa, Şêx Ubeydullah, Seyîd Riza mexdûrê na polîtîkaya di rêyê bî. A wazena ki kurdî bi welat bimanê û tim milê xo çewt bikerê. A wazena ki kurdî heta peynîya dinya qayîtkerdoxê kelaya ay bibê. La no nêzdîbîyayîş vera xozayê çî yo? Temaşekerdoxê erjayê, bernameyê ma tîya de qêdîya. Keremê xo ra kanalê ma yê YouTube rê abone bibê. Xo vîra mekerê. Qayîtê xo bê. Xizir şima de heval bo.